Ku tu nedîtiya. O hemit bînin walla êkî nîhne hêvkete vîdyoyê te bes wena bijî. Silav û rêz. Destpêkê cejna hewa pîroz bîtin. Ez dê çend xala kurtî dê bi hewa behs kem û piştî wê dê timareka dengî ya min û Fatmayê bi hewa pexş kem û ev timare dê bîte dîmahîk tomar vê merhelê de yan vê wextê de ez belava dikem. Çi bît ez di wextekê de belava dikem. Ew jî dê kevîte ser hindê kanê ew aqil ketîne yan aqil neketîne. Careka dî dê wê curetê dene ku hêrişî account û page min ê Facebookê kin yan dê rawestin. Yanî min gelek care gotî ew nerawestin me tiştê diyê heye ew nerawestin dê belav vekem. Belê biçime nav babetê dengî de ez hez dikim ser mesela êk milyon nanî ew ê kiriye xêr partî bo heyva Remezanê. Teb'a bû bo nukte û yarî û qeşmeriya û xelkê bi xwe pê dikirin. Du xebaz yan du nana wan yê zax û peywendî bikir. Gotî liqê got me dê rojê hinde nana belav vekin. Wek xêr dî projeyê nan belav vekin êk milyonî bes heta nûke parê me nedaye. Gotî em du care çûne liqê we û parê nedane me. Gotî bêjde me herin berî îdê deyne we. Gotî îd jî hat neda me. Bije gotî biraderek li wê re şot kir gote me Xwedê hema ji bîr ken ew bi xwe yekîn de xêr. Û çi pare hîn nawergirin. Bêje ev du xebazên Zaxo, ev du firneçiyê Zaxo daxwaz bike ku ez ji vî babetî bêjim belku xîret xwe li serê berpirsê liqê bidet ya Zaxo biçin parê te xebazan bidenê. Wan her duka we gotin, em gotiye kesê nedayînê wê me jî nedayîne me û wesa diyar e ku nadane me yanî partî xêrab diket serkîstê xelkê, serkîstê dixorî serê firneçiyê tiyê tiyê pelengazê tiyê tiyê feqîr. Ev jî projeyê partî bû 33 sal hikûmraniyê 34 sal hikûmraniyê bihê bû me êk milyon nana heyva Remezanê belav bikin. Qeşmeriyat in, bo qeşmeriyata xelkê dikin. Ere wala. Min dihî şimedî min tiştek dît şer bû tapkanê bû zax û dihûk û dihûk û bîja kursî kara bûne ku deme çendîn carek û tapkanê dikin taybetiyê zax û li wara bîta şer û qerebalix û xeber û şikandin û kuştin û ne kuştin birîndar kirin û heta dîwayîkê. Baş e min bere xwe de ev cehêle ev hemî xelke 400 500 bîla 400 500 bîla rabine ku tu kursîka û ê ku tu dene ber buksa Başeka hîn wisa zîrek in û mêrxwaz û camêr in her du teref ez dibêjim her du teref hîn boşî daxwaza mafê xwe nakin. Herin seh kene bavê xwe û birayê xwe û deykê xwe û ew ê fermanber û pêşmerge hemî dibê meaş in meaşê wan nadenê. Her nemal her nemal hewa kehreb di mal danîn hewa av nîne hewa vexwarinê. Hîn boşî daxwaza mafê xwe nakin. Hîn boşî daxwaza azadiya xwe nakin. Eger hîn wisa zîrek in, hîn genc in, hîn ji dayik bûn hewa partiya dîtî. Hewa partiya dîtî, hewa zilma dîtî, hewa bêkehrebiya dîtî, hewa bêmeaşiya dîtî, hewa nexweşiya dîtî. Dê bo çi sera tapkarê wisa zîrek bûn beramberê ku du. Û rabine ku du kursî ka û û te navê zaxo got a dê bên dexê te navê dihûkê got û vêca dê xwe keramet û xîreta xwe hemîşkê li wê deqê nederve. Keramet û xîret û serbilindî ew e tu daxwaza mafê xwe bikey. Tu daxwaza mafê xwe bikey biçe beraber vê desthilatê, vê quwetê, vê enerjiyê, vê hêzê herin bibin bene beraber desthilatê pêşdê hewa em ê em ê em ê sed salî ne bi 34 sal e. Em qebîl nakin em gencî me tiştek nîne. Herin vê bikin. Hûn zor ecêb ha. Yani ama gel bu tapkare dihûk û zaxwe di rabine ku. Eva çi eqliyet e, eva çi çi mejiya serê ewe da. Rastî perwerda hizban e, perwerda va du hizban e, perwerda mala Barzan in. Ha bi va şûna ve mijî dikin. Nahêlin hîn biçin vê enerjiyê, vê taqetê, vê germatiyê beramber mafê xwe bi kar bînin, bêjin dema ka mafê me, diçine êk û li ser atapkanê. Mixabin, mixabin. Hevalê têja ezîz yek min mesela sizadana xelkê sera layk û komenta. Gelek cara xelkê girtî sera hindek û komenteka bo min nivîsî anî hatî seh kiriye layfê min anî hatî seh kiriye vîdeoyeka min yan vîdeoyeka min nebû êkê vire kirî yê digazî kêna asayîşê bi sedeha nimûne wisa di bera bedînayê tey û yê çêbûn û hîn ji gelek zanin ji gelek yê tatîne girtinê jî û me behsê gelek kirî yanî ya ya kev ne babete. Lê vêre ez ê di vî dengê timara dengî de ya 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 ez ev rike belavet dikim. Min gelek care gotî malbat, Mesûd, kur be, eyar be, qisma be, maneşe be hemî guhdar û guhgirê vîdeoyê min in. Hemî ya ji bere xwe denê. Li vê re ez ê dengê xwe Fatmayê bela vekim ka çawa behsê Safiya Şêx Ebdullah dike. Safiya Şêx Ebdullah dibîte xwîşka Xelatê berpirsê qebrê Mela Mistefayê û dibîte xêzana Sîdat Barzanî. Ka çawa Safiya guhdariya layvê min diket û çawa daxwaza ji Fatimê diket yan Fatim vîdeoyê min bi wê virê diket û û seht diketê, Barzanî hêf diketê. Vêca Hewa xelk digirt û siza da û mehkeme dikirin û wewetînan û dibinin hîn bû çî hêf dikene vîdeoyê mekî hîn bû çî komêntarê den hîn bû çî laykarên den hîn bû çî goya xwe didenê. Paşa bû çî hîn paparê xwe didenê. Aslan vîdeoyê min bi hemiyan e. Bû hewa ne bû xelkê ne jî. Bes bû çî bû hewa dibît bû xelkê nabît. Vêca Mesûd Barzanî ji min birate bi xwe guhdariyê diket û dibînît. Ev e îtîrafa wan. Her çend tu jî berê xwe didê, eyalê te jî berê xwe didê, pismamê te jî berê xwe didenê, eşîreta te jî berê xwe didenê. Bes ev e belgek me bû te îna ku Fatim bijît min vîdeoyê te bû Safiyayê virekî. Min vîdeoyê te bû Safiyayê virekî. Bica di here xwe te gelek ji mirovê xwe girt bûn û siza bidane bûn. Xwe di here Safiyayê jî bigire û siza bide. Hema xelkê feqîr cê girtî û siza dayî. Xwe di here Safiyayê jî bigire û siza de. Te xişka xwe ya siza de ser handê. Xwe di here Safiyayê jî siza de. Di kerem ke. Taban ez û Fatima gelekê taxiftîn. Ez û Fatima gelek gelekê taxiftîn. Bawer bike min sicilla nifûsa binemalê ya derê xistî û êk êke min pisyar ji Fatimê dikin. Ev e kî ye? Ev e çi tişt e? Evî çi kiriye? Çi ketin hene? Yê baş e. Taban wê jî dî dîtina xwe, tecrüba xwe û ya axirtî ya seraftî. Yani min kes nehêla ha ji serî heta binî yê binemalê. Vêca yê teng gelekê şiva behsê wa başiyê kirî û yê teng jî behsê wa xirabiyê kirî. Yani ev jina rastgûyeka geleka mezin û deft hebûye. Ew tiştê wê digot min kesê diyet malbatê jê dipirsîn heman gotinê digotîn. Yani bo min diyar bû ku ev ê jinê direw nekiriye û rastiyê digotîn û yê baş yê gotiye baş e û yê xirab jê gotiye bi xirab e. Ez dê rojekê roja biharê de ma me diket sîdadî diket. Vê sîdad gelekî baş e. Bo min gelek nimûne sîdadî dibînî. Her çende min ew mirov nebêt. Bes Fatim dibêjte min hinde tiştê jê dîtiye baş. Ew tiştê min ji dev wî dîtiye baş, min dev birayet wî nedîtiye. Ji lawa dibêjim Fatim geleka rast bû. Ka wê çi dîtiye, wê ewa bo min gotî. Ka wê çi gulê bûye û dîtiye, ewa bo min gotî. Vêca Xwe ne ew gel min yê temiya teyin û ez ber dibîte dengê dawî ez ev rûkelê didem. Ev dibîte axir deng ez lê didem dê rawestînim bû fetrekê da bizanim ka ev dê çi kin çi nakin dê careke dî wê curetê dane xwe dest dirêje bikene ser account Facebookê min û page min û van tişta yan ne. Ji ber ku min neviya ez va denga belav bikim ez eva ez naçar kirim Mesûd. Ez naçar kirim. Tu zanî ji kê ez ê naçar kirîm. Neviyê te bî ha. Neviyê te ez ê naçar kirîm. Ev tiştê ez bikim. Vêca bila neviyê te guhê xwe nede deyka xwe. Çunku bi eqlê deyka wî dê gelek tişt eşkera bin û dê gelek tişt xirab bin. Ez vê dibêjim. Li vê re ez babetê Şewket Heskûyî dibêjim. Eva carek alî Şewket Heskû bo min Li vê re tiştekî mezin ê diyar bî ser kuştina Şewket Heskûy. Ez nûke nabêjim. Bes dê rojekê hemiyê bêjim û dê bêjime Munîrayê bêwijdanî ne bi vê derecê ye. Bêwijdanî ne bi vê derecê ye. Dê rojekê ser ax bîn. Ew xedira heval Şewketî kirî xedireka mezin bû. Xedireka mezin bû. Helwesta jî ez dibêjime we Fatim êkeş şahidê dadgaya me li Emerîka. Her tiştê bi serê Fatimê bêt gor qanûnê Emerîkî dibêjîtin eger kesekî şikayet li êkî kir yan şahid bû li mehkemekê de terefê muqabil wî kesî bêşînît yan bikujît yan ew biket yan bête kuştin ne ew terefê muqabil yan ev şahide bête kuştin yan tiştek bi serî bihêtin tometbarê êkê dibîte Ew ê şikayet hatiye kirinê. Tometbar. Yanî ne şert e ew bît. Bes tohmetê ewilî bo wî çît ew ê şikayet lê hatiye kirinê. Bêjin belkî ev şahide kuşt bît yan ev. Kesê skalakê kuşt bît yan tiştek dikin bît. Vê cemê jî baş bizanin. Ewa tê axuya bi serê Fatime înay û Fatime xizmeta hewa kirî. Xwe bi aqil bêqil herin mafê wê jinê bidenê herin ew te'da hewa de kirî herin dilê wê razî kin û bala xwe jê vekin ev jiyana mayî bi xwe wek mirovek bijît. Li dîma ayîkê Rêz û silav ez bin bi hewa û gava xwe bidenê. Dengekê kurt e ser hindê tavîtin ku Safiya Şêx Ebdullah xîşka Xelatî xêzana Sîdanî jinbira Mesûd Barzanî çawa guhdariya vîdeoyê min diket her çende wek min gotî hemî guhdariyê dikin bes ev em wiha belgek îna ku axivînên min rast in û durist in. Bimînin di xêr û xweşiya de. Bi sera evekem ya Safiyayê, di bi sera Safiyayê kem. Ê di çi bêjî? Di bime şikilên goyê kenge, gulkêrê girtiye. Erê. Dîtbû wan ne dîtbû? Kutuf nedîtiye. O hemit bînen walla êkî nihne hikete dîtiyete bes weno bijin. Weno ew tu zonî. Safiya zonît ku ez sêrkeme wî divê te xirab zonît misal bimî. Tu çi divê? Tu divê ez. Ez hêvkemê ez hêvkemê hindeka hindek tişt ez bo tu nerî divê me te tişta zaniye. Walla. Walla bes ewa dîn zanî ew şirîka wê ewa mal de ew ne ez were bime wê. Zanî ew bû. Ê. Ew tê kela Minîrayê ye. Uca beriya min pê nayê. Erê erê erê. Wa. Nexwe Minîra qewya çiyan e bi xwe hinda kirêt bû. Minîra? Hinda kirêt. Erê wala. Urfa şa kirêt bû kur. Urfa Tu wê xweşiyê de. Urfa bûye pîrejin. Rêza tu wê xweşiyê de, ev xweşiya ew tê de, ew keyfa ew tê de, bê me te çi di vê dinyayê de ew ê tê te dest bide. Ha bo feqîra çi dibêjim? Hezar, hezar, hezar xemê te. Em yek lê kirin. Herra xwe bi êkî banî bûye dîna xwe ya.